Ez wê wextê muderis bûm Şeqlava. Fe em findeqekê bûn muwazzef hemî ew ê teqrîben em sîh çirek findeqeka ra ew ê dî bûn ya siyahî ya baş. Fe got dê êvarî êvarî got dê radyoyê got dê hikûmet beyanekê detin. Fe em jî rûniştingî radyo bûn me guhê xwe dayê. Beyana 11 Adarê de li Bexda aqilê me Ehmed Hesen Bekirî beyan xwend û birqiya qiyada Kurdî jî xwend Mehmûd Osmanî, aqilê me ew jî uzayê wefd de mufawaz bû li Bexda. Ji Keyfa me hat û keyfa xelkî hat, keyfa teleba hat, keyfa ereba hat, keyfa kurda hat. Balkê çawa keyfa me li Şeqlawa hat, wisa keyfa ereba li Bexda hat. Û îhtîmale li Cinûbî hat, îhtîmale erdê dî hat. Fe me çi kir, me hindek niyasîn hingî meqerê qiyada kurdî Gilaley bû. Gilaley şevê ta ne Rewandizê Şeqlawa me niyasîn hindek. An mirovê wan hindek yê muderisê hevalên me li wêrê bûn. Em teqrîben sê çar pênc seyare me girtin em çûne Gilaley pîrozbaya wan ana da muşarekê di îhtîfala de bikin wêrê li Gilaley. Em çûne wêrê hema me dît hema teqrîben wekî dewleteke musteqil e keyfa me pitir hat me nedizanî wesa ye. Em vê gavê li ewîdê bû me got beyana azarê de û keyfa me hat û mudet ji aqilin danibû çar sal. Çar sala ew ew îtîfaqiye bête cîbecîkirin. Fe îhtîmala hindek hatin bine cîbecîkirin bes hemî nehatine cîbecîkirin. Fe îhtîmala Kurda teleb ji hikûmetê kir bû çi nayêne cîbecîkirin. Elmuhîm aqilê min heke ez ê xelet nebim nuqta esasî Kerkûkê bû. Kurda diviya ew ê jî bikete zimnê mintiqa hikûmê zatî. Hikûmeta Iraqê qebîl nekir wextî ba behsîsa hikûmetî bûn. Ewlê Ehmed Hesen Bekir bû piştîngê Saddam hate rê ewê diyê ema qebîl nekir û gotî Pa ema eve ye û hema îtîfaqê ewîdî hema çêkir ya beyana Adarê ewîde bo me çêkir hukmê zatî li Erbîlê kire asîma me û hindek ewîdî çêkirin wekî perleman û îla axirî yanî bo ca nedigotê perleman navekî dî digotê wella û meclis wezara me çêkir gotê umena el am wekî emîn amê ewîdî îla axirî emîn amê terbiye yanî wekî wezîrê terbiye bû wisa îla axirî. Fe sebebê xîlafê min gotê îhtîmal e îhtîmal e Kerkûkê bîtin û Îhtîmal ez bavê dîjkê tem bes ez neçim yanî bêjim ka yanî ka dê çawa bitin. Ka nabêjim destê bi tenê deng jê nayê îhtîmala hindek Kurda ji hinde tişt tenfîz nekirin bo hikûmetê îhtîmala wekî sîlahî wekî digotî îzaê teslîm ken îzaha xwe û cem îhtîmala teslîm jî kiribî ez nizanim. Sîlahê seqîl gotê teslîm ken îla axirî. Muhim yanî bo şer careka dê 75ê aqilê min heyva sê bû bîdayeta sê û ewil îstidam jî çêbû Mesîh Selahedîn hingî ez muderis bûm Mesîh Selahedîn medreset Pîrmam thanewiyet Pîrmam lîwaka eskerî li wêrê bû û Êvarî bû, em medresê derkeftîn, Serê Reş hingî menteqeka masî ewîlî bû ya ya masayîfa bû, siyahê bû, pêşmerge li wêrê bûn û lîwayê muqabilî wan bû. Helîkopter hatin înzalcewî kir ser ser Serê Reş, ser erebayê pêşmergeyî. Ez û hevalê xwe me nan dixwar, hevalê min jî kadirekê ewîdî bû yê partî, yê Miraza Ewîdê. Fe me zadê xwe hêla, em rabûn çûn, me xwe bedil kir, cilkê xwe, me sîlahê xwe her girt û em çûne serê reş da hewara pêşmergeha biçîn. Û xelkê wêrê jî hemî hindî tenzîm bûn, xelkê Masî Selahedîn sîlah her girt û bû serê reş em çûn. Em çûn înzalcewî ya kirî, Ew wextê ez em nêzîk bûn gelek remî li me hate kirin. Keş me çilê nehatin. Fe em çûn me termê cindiya dîtin. Xir jî maxa wêr bûn. Heta 17 18 termê cindiya me dîtin. Me îtadê xwe jî xilas kirî. Bes me. Ma sacihore fîşeka tînane derê ji wan, dikene ê wan jî Kilaşînkov bûn, ê me jî Kilaşînkov bûn. Em çûn wan serê reş stand hikûmetê, pêşmerge kuşt gelek ew ê wêrê, ew ê dî jî seh bû çûn. Em çûn hende gund dal wêrê pê wê gotê Bîrîşkê ma Bîrîşkê bin Mesîr Selahedîn de û li wêrê piştî em çûn Şevê li wêrê bûn. Piştî ku em çûne Hîran û Nazenîn û xel îltîhaq kir wê ca, xelk hat. Çunku tirsan ke bêne girtin an bêne yanî sebebê vî jî ku yanî ku bûçî şer dest pê kir û îhtîmala ma hikûmet bîte ma wekî fetrekê heta teqwiya sifûfê xwe kirîn û seytera ser Iraqê kirî û ehzabê dî pîç kirîn wekî Hizba Şûî ma Hizba Şûî ehzabê dî hebûn yanî hema em tenê Hizba Be'sî ma Hizb el Wehîd el Ewhed ev şerê partî jî kir fe hema mecal meydan bû Sedamî ma û Hizba Be'es. Seyîd dibêje ez wêrê çûm ya Allah em çûne me gelek zehmet dît heta piya tu biçiye li wêrê hinan nazanim çiye çiye Gilaley em çiye Çoman me gelek zehmet dît tiştê min Mesîh Selahedîn ve ma hemî tişt misadere bû hikûmetê bir hatin bir mezat elenî dan xelkî hindeke ma wan bi xwe bir ew kadirêt wan yê Besya. Ya Allah ya Allah. Feqereke gelek muhim em mesîf hindek hatine mesîfî gote min xaniyete xaniyeke hikûmetê me hebû gotiye rebê ka eskeriya ser. Rebê eskerî ser min de tişt hebûn et esrar min min jî esengê tenzîma partî bûm. Fe sicillat û ew dî nik min bûn. Û debanca min li wêrê bû. Min got yanî ez sibe çim dergê xwe vekim na got nena ebed çunî ne hema. Bab xwedê ez ra min got xwe telebê min bû. Ê sava pêncê bû aqilê min edebî. Em çûme dergê û ha çi sewin hina min got dê bixwim nivîket a mala min e dê cilket xwe beyne betaniye. Got ha dê baş e dê bibe. Wela min îna ew jî hate berê xwe de ku em çi dibe hindek erzaq hebû bi xwe bire sal pîvaz û pitat û tişt cindî bi xwe birine sal sevanê min. Erê wela. Muhîm ez çûm çûme Hîran û Nazerîn piştî em çûn bi zehmet em çûne çûne Gilaley ez fetrekê li wêrê mam ha fetrekê em Rewandizê jî bûm em min ders tedrîs kir Rewandizê piştîngî hikûmetê korek girt ew korek hingî kesê nazanî ku esker gihîşte korekê çi rêk nebûn nîhaîyen fe min tarî min nexandî piştîngî yekî digote Emer Elî Amirlîo bû xelkê Silêmaniyê wî çêkiribû ku el xelîfan şên rêka trombêlê bene serê korekê. Evî evî za Amir Lîwayê yê Kurd bû wî wextê wextê melekî. Fe hikûmeta evî ew xerîte ket bû destê wan wan înan şefer û evî dî rêk bire serê kurekî û debabel wêrê înana xwarê em ê dersê dibêjin el masîs min hindî denge hema bi carekê rewandize bû topê debaba û kevne û topê te evî dî kevne nav bajarê. Ji hema me jî xwe xwe min tiştê xwe jê neynan ew hema resen medresê çûm çûne wî gelê wî jî çûne Gilalay. Me hêla wêrê. Ez hatim çûm Amêdiyê. Hatim çûm Amêdiyê me senawî Amêdiyê min em li neqlaxwîna muderis im ez hatim senawiyê Metîna. Min wêrê ders gotin heta bî havîn. Havîn ez çûma minteqa me nav pêşmergeyê mamê min mesûlê pêşmerge bû Ehmed Mîrxan ê Berwerî Jêrya. Wî wextî Gel Îsivê Eloyî wan e. Îsivê Eloyî amir betelyon bû. E. Fe ez sal me wêrê digel wan emir hat got dê çine betelyona ya Nûrî Şêxkî birayê Şekir Şêxkî dê çite kî dê çite gelî Emer Axayî. Her fetrekê çûme wêrê minteqa nexweş bû. Ez jî digel mamê xwe wan çûme wêrê. Hindî gote min neçe tu muderisî, çê nabê tu biçî, çi eleqe pêşmerge nayên. Min got îla dihêm. Ez digel wan çûm çûme gelî Emer Axayê. Li wêre em wezeh kirîn. Ji wextê zanî em wezeh kirîn û hatin hindekê dî gotî ev e muderis gotî ba ez îna me ez birime xelfî. Gotî îlla diçe xelfî. Naçe bî tu emamê bî. Bû şer. Eyşa hatin teqedum kir wan, hatin nav rebiyet pêşmergeyê. Û êk ji wan ew dê yanî ke quweta wê ekseriye berweriyên me bûn. Siyarî bûn, spîndarî bûn, Mehmed Salihê kurmamê min bû. Mesulê yê Spîndarya Mihemedê Weysî bû. Yê Siyarya min nizabîrin. Yê dê yê me yê berwariyê me Mehmed Salih bû. Fe elmuhim bû şer, wextê biye şer du han nekuştin ji mirovên mamê min ê Mehmed Salih kur mamê min navê her du ku Ehmed bû. Yek xelkê Bêbadê bû navê Ehmed Ehmed bû ew heyvek bû ji nînay. Erê wella. Dewata xwe kirî heyvekê û hate wê. Vêca ez pêdê wextê hatim sevê şevê min zanî wê hatine kuştin. Ez rabûm termê wan birine birine Hecî Emran wara meqberek hebû ya şehîda. Wêre ewîdî hebûn hema dişiştin û hema dikirine twêrê de. Dikirine meqberê de. Fe ez zivirîm hatime ve em çûm min gotê bo her du eywelê min got şehîd bîn. Li gelî Emer Axayî. Cara ku ez çûme bi Gilaleyê Seyda, gel hindek berwariyên me, bi rêkê ve bûme îşkalek çêbû li mabeyna Şehê û Gurgavan a mintiqa Zêbariya wî çiyayê Pîrisî. Ez birîndar bûm gelek hêl û heval me ez hêlam. Pêyekê min şiket, pirasiyên min şikete serê min. Ez kengî bû ew hevdey Temûzê. Hevdey Temûzê ez ber heta wê bûm. Hejdeh Temûzê ez ber heta wê, nozdeh Temûzê ez ber heta wê bûm. Bîstê Temûzê hatin ez kêşam. Ez kêşam, ez birim fetirekê kir. Vica ew leşê min hemî bû min birîndar û ez birîndar kirin birim teslîmî Meqerekî kir, digote Şêx Ebdulayê Barzanî li Pilê. Gotî pa eva heta wêre em berwarî ne evê birîndar bî bibe firêke ne evî. Gotî bila em dê firêkên. Ez du roja ji wêrê min da sêware nebûn. Muhîm min rojekê ji min îxma bû min çêbû. Ez meqerê Şêx Ebdulayê li Pilê îxma bû min çêbû her sê roja. Êvariyekê ez hişyar bûm, êvar ye. Ez wesayê birsî me, min gote êkî ez ê birsî me. Çû min da afîna, gotî ez xelkê Sêmêlê me, betelyona mal wêre em badînî ne. Got dilê min bû sot bû tena firêkene dixtorî. Min gote ma em hevalên min zivirîn çûyne ve berwarî ne. Bêje êkî min firêken. Wala Bo min êvarî bû, hinde birinc kire senanekê, aman nebûn, ew tabax bûn, firinçî bû. Min hinde birinca sor xwar û nanê germ, carek ve dîxmo ez girt me ve. Heta spêdê spêdê ez hişyar bûm yekî hinda serê min ê cihêl e. Sacihorê divê. Min gotê ev e meqerê kê ye? Gotê meqerê min e. Min gotê tu kî Şêx Ebdullah yî? Gotê e. Min gotê tu bo çi min afirêke dixtorî ev e sê roj ez were. Got seyare nîne niza şirîk heke ev date firêke. Gel hindê seyare kat Land Cruise. Gotem te pare hene wan pare bideyne te min gotê ne min parê te min cizdanka xwe îna derê 300 dînar tê de bûn. Gotî dê bila wala saîqîna gote saîqî dê xisûsî beye nav pirdan misteşfa li wêrê bû. Çendê gotê 15 dînara. Hat ho ez dîtim xir ez xwînim û bêna ji min tê ca xwînê got wala ez wî nabem. Ama çendê bide te min. Ê bo gotî manê ev e hemê ev kirmayê berdayê niza çê. Êna got min gotê ez bi ji hişyar min gotê 16 dînara bide me te cizdanka min xir bû te got ne 16 dînara bide min. Min gotê bila min 16 dînar danê cizdanka kere berî ez girê dam wekî îsafê û ez tenê birim birme nav pirdan. Birme nav pirdan verê talebên min yê tehdadiyê sê çar pêncek hêz Masîf Salahedîn yê dibîna min zamin twêrê. Ho ez dîtim hema kere girî û hema ez ji vê gavê dikeme girî hindê ew êciz bû bo min. Wala ez vê seyareyê nama ez birme ber xîvetekê hema xîvet bû misteşfa ne hema hel bin tiroşê xîvetek bû. Û çûn bo min Mehmûd Esmanî na. Mehmûd Esman mudîrê misteşfayê ye. Ew tabîb cerrahe xerîcê Lenden e. Uzayê mekteb siyasî bû. Beyana adarê wî daya Birqiya Mala Mistefayê wî xwend. Xwedê bîra min te beş şîtka min vekir. Ew ê dê xir miqeskê birîn. Miqeskê birîn ez rûs kirim. Xwedê derman pê min kir operasyon min kir min spî lê tane der serê wan reş. Erê wallah. Ja tim tirûk lê dikir û ew dî lê dikir û ez heyvekê mam li wêrê û heyvekê jî tehte lev. Her rojê carekê di roja çûm min li qeza ew dî çoman. Min bi xwe xurfe girt wêrê her car care rojî carekê dihem çim da heta pên min çê bîne ve pirasên min çê bîne ve ez her ne dimayê ez hatime Amediyê dîsa careka dî em li Amediyê bûm. Gotî wela dê şoreş întîkasa bû çêbû. Bo çi? Gotî mane Îran û Saddam Husên pêk hatin Cezayirê. Îtîfaqê Cezayir. Min ev kitêba xwe îşaret kirî. Min ê gotî ka çawa çêbû, ber çi çêbû, sebeb çi çêbû, bo çi. Fa wextê ew întîkase çêbî ez Amêdiyê bûm. Xelkê Amêdiyê hat, ewlî qayimqam hat. Hate vêre û piştîngî caba xelkê Amediyê firê kir. Xwe miseleh û pêşmerge diven tivenga xwe danin, sed dînar danê aqilê me ke ez ê xelet nebim. Şîna tivenga wî û îtadê wî e. Fe ez van di sê rojan em ne têja bên em ne piştîngî hatin hindekê dî muazeb got babo çi nîne ma dê çe vêrê dê navê te nivîsin û eke te sîra hevî dene wê sed dînara dene te û xelata dê çe ve mala xwe. Fe ez vêrê hatim em şeş heft miderisek bûn pêk ve em hatîn. Em hatin çûne lîwa Dihokê navê li me nivîsîn me sîleh nebû. Fe got em înwanê xwe jî me dayê û got em em hey çite mala xwe. Ji me bêna xwe de fetireke ihtimal usbuekê dua piştî çûme terbiya Erbîlê min gotê ez Mesûd Selahedîn min îltîhaqê kirî filan tarîxê fayla min nîna derê bo min careka dî emrekê dî çêkir Gota min dê tu çi rewandizê? Min got herek çiya medrese xwe bû ez ê çima rewandizê? Got here nî mudir terbiye. Çima nî mudir terbiye? Navî Burhan Wehîd Ehmed bû. Ew mesulê Be'siya bû. Tirkoman bû. Gota min heke erdek heba ji rewandizê dûrtir da te bemê. Bes çi erd rewandizê dûrtir nînin. Medrese lê bî. Tu aydî li sefil wetenî şinê tu muareze dikey naçî. Diyallah. Gote ez çûm başere kir ez hatim min teleb kir bême Dihokê. Wextê teleba min çû çû enek dît her wî Burhan Wehîd Ehmedî qebîl nekir. Gotiye ve aydî le sefil wetan ya min neqilna û ve noqta duwê jî ve Kurdiyê dizanîtin. Tedrîs luxel Kurdiye bû li wêrê Dihokê bi Erebî bû. Gotiye muderisê misla ya wî û Bexdayê şên mîs Dihokê bi rêve bin. Bes ev bi çî te wêrê dê tesîr me de muwafeqe nekir. Ez Sê sala hêlam. Her sal dayem erîze te bi davêjtem te. Hindî ez mudîr terbiye bim tu naçî. Wela careke çûm enik Emîn Amî navê Mûsa Samed bi xelkê Silêmaniyê. Min ewlê ma şiket mudîr terbiye kir. Min got ev çend sal e. Ev emrê min xizma min bû deh sal vêre. Nasîr Selahedîn û Şeqlava û Rewandizê. Û min neqil naket. Sebeb jî min gotê siyasî. Wextê min gotê siyasiye têkeşt. Hema re'sen emrê neqila min derê xist. Emîn Amî. Û nusxek da Terbiya Erbîlê, lil ilm. Ez hema neçûme terbiya Erbîlê, ez hatime Dihokê. Sêda Semed Dihokê îşkalek we li medresekê ya Kurdî, hingî medresê Kurdî hebûn bes wek behsiya teqrîben teqlîd kirin hema hemî înana medresekê wan dûa. Hema hemî hindî telebê Kurdî înana mutewasita jî gote hewkarî. Û îctîmaîyat jî muderis nebû ku îctîmaîyata bêjîtin. Yanî her bîdata salê heta aqilê me heywa Eywa 11 sal me vêre min başela terbiya Dihokê kir. Fe ez zana me hewkarî çunku ez luxel Kurdî evî dîbûm. Ê ez hatim ema ez hatim bonî va salê. Yani teqrîben min du sê wereqe zertir negot bi her sefekê negotînê. Min îmtîhana nîva salê kir û û sefa sê jî heşt şube deh şube çend minê tên. Û wî zarî ez ez wê evê dîbûm pişta min lê evê dîbû. Min îtîmada xwe da ser wê. Piştengî bû bihar min îzafî telebetînan. Çunku mawada xilas nakem. Û wî zariye hingî wî zariye hingî ja mesbît bû ne wekî nûke bû. Wela min xwe gele mandî kir gel teleba. Yanî îhtîmala pa bi xwedê sefa sê 200 telebe pitir bûn. Êk tenê saqit bû. Ez ewil derkeftim nisbe necah li Duhokê ser hemî medresê Duhokê wî wextê nisbe necah îctîmaîyata mewzuê me. Wala medresa min jî dîsa eynen ez ewil bûm. Fe mudîrî gotî paşayê de eger tu zî bayda çawa bî mudîrê me. Tu nîva salê hatî. Bes min xwe teleba ve mandî dikir gelek. Ez xerîcê terbiyê bûm û solê wê jî min dizanîn. Hinek telebe dikeslan bûn mewadê dî. Hemî dersê ton meselen 40 bûn, 50 bûn, 60 bûn. Fe min min şuûrê wan zanî, min harîkariya wan dikir, nahiya nefsî. Barke wî telebey ja muderisê muderisa digot hem hema tişqeza dereca der. Min gotê werin hinek ez ê esîla danim hin bin reqabetê lê bikin. Ev xwedê not ta pênc wergirtin, not wergirtin telebe beynema mewadê dê an 40 an 50. Ve telebe zanî çawa hesas e wekî mar ye. Heke zanî tu yê muxlis î dê xwe bo te de te kuştin. Heke zanî Tu kêr nayê madê xwe, ev e êk, du, tu ê muxlis nînî, fe bîte dijminê muderisî. Qet û qet min şer gel telebeyê nekiriye, heyata min xir e û nuqtekayî de bide bêjim, Nesîb Selaheddîn, sava 50 edebî min sih telebe hebûn. Kiçkek û 29 tevî. Da sîra demê û diheme ning mudîrê rûn me xwarê. Mudîr da bêjte ma te dersî ne bi min belê. Patibûna çe savê me îmtîhan e. Ê ma pa kî dê îmtîhanê pê kin? Mûtî ev ê bi xwe dikin. Got te xêr e min got wel biçîne wêrê. Çûne safê mudîrê me min got xêra jî kitêbê tane di rehleyê de. Ev bi xwedê yekê bi tenê jî nayên te derê sifrê jî wergî nayên te derê. Ev bi xwedê ha wesa yanî talebe wesa min pirê ve dibirin. Eynen wêre jî welê hat. Taleba ewlî wextê ez çûn pa lehca min soranî bû. Pa wêrê Ha, fe sefa ewlî mutewessil Mesîh Selahedîn bû kurdî. Min temerrud kir min got kurdî nabêjim. Ez kurdî nizanim ez hebiye evî ca min erebiye min ez xerîcê erebiye me na. Mufetiş me hatî Amêdî bû navê Mistefa İxtisasî wî tarîx bû. Min şir got em tu çawa kurdî Amêdî çawa nabêjin ez çi min got ê ez îstiraha nizanim. Gotim were tu biçine sefa em çûn tarîxa sefa ewlî bû. Wala min got Kurdî û Erebî min têkil ez derkeftim got Xwedê te law got hema ez dê piçek ezmanê xwe xwar key ew bû dihokiya baş bû ezmanê xwe xwar key hema dê dê çêbît. Wala min xwe tekwîn kir seyda min êk bi xwe girt muderisek em pêk vebûn findeqê hema îstirahat û ma min kitêbê îctîmaê da sefa Pêncê îbtîdayê şeşê ewlê mutewesitê hemî xîlalê usbuekê hemî min zanîn. Dêdê min hez dikir ez fêrî kurdiyê bim. Min şiûr dikir neqseyek ez kurdiyê nezanim. Seyda dima yê welê hatin sava pêncê şeşê sê mutewesitê muderisê fîzyayê kîmyayê ehyayê esîle nekda yê di kurd xelkê wêrê heta min negot dirist e Tebah nedibû bi Xwedê. Wisa ez miseytir bûm ser. Û kullî salê jî ez çûme teslîha Bexda îmtîhana wîzariyê ya qismê kurdî. Yanî an tarîxê an coğrafya an îqtîsadê. Salekê îqtîsadê ez çûm, yekê tarîxê yekê coğrafyê. Ez seyda min ewlî got yek feqerek min got ya berê ser new'iyetê bû kemiya kêm bû new'iyeta wê baş bû. Ya vê gavê new'iyeta wê gelek in eded gelek e bes new'iye ne wisa ye. Yanî dê bîn îhtîmal e Wekî ez terbîye bûm êkakê berwariyê me got seyda horê min ke da min neqil ke niza çê dê yalla min gotê baş e gel ma re mudîr terbîye min gotê were da biçîn. Dê bi xwe erîzekê min nivîse Xerîcê camîe got ez niza binivîsem. Min gotê bije bi Xwedê got bi Xwedê. Min erîze bo wî nivîsê muderis e ey berwariyê me bû. Çima mudîr terbîye min gotê ev e li vê medresê biçite vê medresê. Got cewaba wesayî pê nevêtin. Ev li erdekê xweş dê te nexweş. Bija min neşo bija min dê tevê pa erîze jî nizam nivîsî. Ev jî ev êk ji wan ew. Fe me got new'iyetê vê gavê yani ne wekî new'iyetê berê ye. Bes kemiye gelek in yani. Me got te dihokê êk sanewiyê lê bû vê gavê çend sanewî lê ne. Du mutawa du îbtîdayî lê bû vê gavê çend lê ne. Gelekî lê mane. Belê. Ya duwê seyda berê xelkî telebat xwend. Wezîfê bi qîmet bû. Vê gavê ne wisa ye. Walla gelekê di xerc jî bîn xwe teîn nakin. An dê se emlakê babê xwe şûr ket an me'melê tê wazê. Berê ne berê min got ez te teîn bûm 27 dînara maaşê min bû. Sala 69ê parke wan 27 dînara 27 dînara min du sê mal xwe dan dikirin. Ber çi dibêje bû çi? Hingî ferdê şekirê Nebû 50 xil sed kîlo bû. Yê birincî sed kîlo bû. Çar dînara bû. Erzanî bû. Ve ji ber hindê. Fe xel min got berê xelkî dixwand da. Gehîta wezîfekê bike da wez'ê wî xweş bît. Vê gavê wez'ê xweş heye geleka xwe yanî xilas jî bît xwe teîn nakin. Bo xwe destê de lazim e muderis ewelen yo bibê ne terbiye car. Mewzu'a me terbiye yan? E. Fe terbiye lazim e el esasî ema daimen mirov tiştî li esasî qum e. Seyda ker wezîrê baş bî dê muhafizê baş bî, heke muhafizê baş bî dê qayimqamê baş bî, heke muxtarê gun axayê baş bî dê muxtarê baş, heke muxtarê baş bî dê reis aileyê baş, heke reis aileyê baş bî dê aileyê baş, wisa hema qoma hemî hemî esas esas ew e. E. Fe vê terbiye em jî wezaret terbiye xwe ew xwe çêketin ku ew ê xerîcê Îhtîmal medarisê terbewî biketin wekî kuliye terbiye, meadit terbewî, me'lim û muderisêt baş hebin. Ev êk. Pake muderisê min gote te ne çi erîzey bo mudîrî terbiye nivîsî min neqil ken. Padê ew çi bêjte teleba dê telebê tî çawa bin. Xwe ji hema to to ewê dîke. Feîzen lazim e Kadirê me yê terbewî bigire muderis ve li camieyê. Camiye baş me hebin ku dersa bêjine kuliye terbiye. Fe ew dê kuliye terbiye dê bina muderis. Evet dê bina muderis ev îdadiye wan kul terbiye derkin dê bina muderis. Fe talebe jî heke ew ê baş bi talebe tu jî dê baş bin. A pada bûta ey jî min bîr kir bê bûte bêjim. Safa Ez rewandizê bûm. Safa şeşê wala aqilê min hingî safa pênciyê bû. Ne wala şeşê bû, şeşê şeşê bû, şeşê bû, şeşê bû. Min teqrîben 40 an 50 telebe hebûn. Muşrifî ez dîtim. Muşrifî ez dîtim dersa coğrafiyê. Telebên min Derece ne derece nisbe nisbe ne nisbe mutawasıta bes derece معيارية دبيت درجة المعيارية العالية من العراق خير دري خس وهم عايد إلى الصف الوطني طلب الميجي خير خلق روان هم عايد إلى الصف الوطني وهم صالة كبتن هم خو ماندي كر من أساس جغرافي نشاطة موضوع ما جغرافيا آه موضوع ما جغرافيا آه طلبة من وقت از درس كرتم آخر درس مديت هاد هاد في غرفة من ميفان كري أو Ziman min gotê lazim e tu 98 coğrafî wergirî. Navî çi tişt Ezîz bû? Serdar Ezîz bû. Serdar Ezîz. Min gotê tu lazim e 98 coğrafî wergirî. Û ez derkeftim. Vê re gote min Xwedê Seyda min coğrafî 98 wergirt. Wîzariyê. Fe ekseriye yanî û kes jî saqin nebû û derecet kêm jî wernegirtin xira. Berçi çunku min xwe pêve mandî dikir. Wextê min xwe pêve mandî kirî telebê jî di xwe mandî ketin. Min bi şev min tehdîra min a baş bû, min îhtirama telebeyê digirt. Min çi cara telebe îhane nedikir. Min teqdîr wesa qedirê wan digirt min hesab dikir hemî kurêt xwe, hemî kî kurêt min. Ez dibînim terbiye esasê mujtemeyê ye bo pêşkeftinê û û ilmê marîfetê. Fe ilm û marîfet esasê pêşkeftina hemî komela ye, hemî mujtema ye. Fe Min ê xwendî Herbi Seb'în mabeyna Almanya û Fransa. Alman şa Fransa daxilî Parîsê bûn. Împeratorê Almanya tetwîc kir Fredrîk William Fredrîk el Ewel qesra Fersay li Fransa û xerameke wisa havête ser Fransayê Pare bû Fransiya nehêlan, zêrê di jinkê wan hemî birin. Heta ceyşa Almanî sehib bî. Herb senet 1870, bêjin herb seb'în çûn. Roşan û roçon êk bû reis wizara we navê Clemenceau bû. Eyda ceyşa Fransî. Eyda ceyşê, kelîmek dixwand. Vêca wekî eyda ceyşê de kelîma xwe tewcîh ket bû kê? Dibû ceyşê û generala. Ewî eyda ceyşê îftîtah kir kelîma xwe bû melimê Frensî. Got melimê Frensî. Min divêt hing tolameş elemana veken. Generalê Fransî êciz bûn, tûre bûn, gotî eyda me ye tu kelîmê tewcîh dikey melimî. Îna caba xwe da. Gotî heker melimê baş bî dê generalê baş bî. Heke melimê baş bî dê mehmela baş bî. Heke melimê baş bî dê sîlahê baş bî. Heke melimê baş bî dê teyara baş bî. Heke melimê baş hemî tişt dê ba. Heke melimê bêxêr bî an ji ber hindê elman şam e. Ji gote general e dixwe. Fe ez hez dikim em îhtîmamê bi terbiyê bikin. Îhtîmamê bi terbiyê bikin. Û xwezî me wekî Klîmansoy heba. Û ez spasiya we dikim.